Got ez û bavê xwe çûn. Got îvarî em çûn. Nivêjt îvarî me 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 kir û em çûn em derketin. Got em pirê çûn. Dinya li me bû mexreb. Mizgeftek se şerî bavê min dît got tebiqîne da çine nivêja xwe bikin piştî kî biçine sefera xwe cihê xwe. Got min got ne ev mizgefta bê serûber e diçine mizgefta ya paqij û ya bi serûber e. Got kurê min her du nivêjin çi vêrê bit çi ya hebit. Ma ferqe çi ye tebiqîne. Gotî ne bab, ilmuhim kur ne rawestiya. Çû mizgefteka dî ewa ewî gotî ya mezin û ya xweş ya berfireh. Gelî bisilman e wextî bang didet mirov digeh te rêza ewil geleka bi qedr û qîmet e. Bes wextî yek bişte te digel te bit bişte te re mizgefteka dî û ya dî û ya dî eve şeytan e dibêjin. Eve şûrê îblîsî ye. Çimkî rêza ewil ji te biçit bi xêreka mezin ji te çû. Tekbîretul îhram ji te çû bi xêreka mezin ji te çû. Rik'etek ji te çû xêreka mezin ji te çû. Îna evî babî got here kurê min te kura xwe dane ser Xwedê. Demê geştiye wê mizgeftê ewa kurî diviya. Babi bi jor ket gel kurî. Dît îmamî gotî Allahu Ekber Elhamdulillahî Rabbil Alemîn dest pê kir xan. Babî hû çavî bi îmamî ket û rêza bisilmana. Her du çavan kire girî û qedem neman û bi xwe bi kurê xwe ve girt. Ba kurê gotî te xêr e ya bab? Gotî paş dê bi kurê xwe bêjim. Dê bêje gotî paş piştî nivêjê. Demê hatiye di nivêjê de gel îmamî tekbîretul îhram Allahu Ekber Elhamdulillahî Rabbil Alemîn digel rik'eta yekê tekbîretul îhram xilas kir heta nivêj xilas kirî gelî bisilmana. Kurê got te babî te xêr bû ya bab te kire girî te qedem neman destpêkê. Gotî ya kurê min, wellahî ev e 32 sal e babê te tekbîretul îhram jê neçûye. Allahu Ekber, la îlahe îllallah. Ev e 32 sal e tekbîretul îhram ji min neçûye. Da vê gavkê ji min çit Rebbil Alemînê dît hecî kirina Rebbil Alemînê çend ne dilê min de tekbîretul îhram bi ragehand. Wela hewle wela quwwete îlla billah. La îlahe îllallah. Ev e çi têt gelî xişk û bira. Xişk hejî kirina Rebbil Alemîn têt dilî da. Wextî Rebbil Alemîn dît yê sadiqe digel Rebbil Alemînî. Rebbil Alemîn gihande tekbîretul îhram 32 sal. Herê ev e çi têre deve hejî kirina Rebbil Alemîn e. Herê tu 10 roja serik tekbîretul îhram digeh te te hesaba xwe bike û bibêje xwe gelî xişk û bira.